Dêvajoya çi şoreşên ku li cîhanê pê dikevin helbet qurbanî bi hemî cûreyên xwe ve pir in. Piştî pêvxistina şoreşa Sûrî di pazdehê meha sêyan 2011 an de hijmareke mezin jê penaber bûn. Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di rewşeke pir aloz û awartere derbas dibe. Behra ciwanên Rojava jî pir bû di koçberî û penaberiyê de. Lê pirsa me jî ew e, gelo çi sedema sereke hebû ku ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi vê hijmara mezin penaber bibe û navçeyên xwe vale bike? Gelek xortê me digeva çûne ji derve, netîca dextekê hebû, gelek jê dîayet hebûn, gotin wela mudaheme bikin, siwa xorta bine eskeriya bi rengekî îcbarî yan vê taliyê gelek jê firset ji xwe re îstiqlal dikirin, Rojavayê Kurdistan şer tê de heye, çûne wa de xeyata wan bes feyda feyda madî bû. Vê taliyê qerarek derket, bi rastî jî ew jî ne cihê dilrehetiya şer'a kurdî ye. Tecnîda îcbarî kirin ev ne alem tebîet li hal ev jî tesîreke selbî heye. Gelek sedem hene. Sedema yekê jê ev leşgeriya bi zorê ku PYD'ê ferd kiriye ser miletê Kurd û ya di duwê sedema tenduristiyê jî gelek heye ku singeya vî miletî hemû şewitî ji va duwê heraqa û saleke dî wê seretana tilviqa miletî bela bibe alem baz didê ji nexweşiya ji êş. Ev hîsara ser vê mentîqê ferd bûyî xort di feqîriyê û hejariyê de û Îcbariyê bazdin wê çi bikin? Jê ev nakokî neqeba herdu meclisa wana de hin û nak hine ti bingeha û ti tifaqiya karbin karê xwe bi rê ve bikin û ji bo mesleheta qediya kurdî ev yek jî û ya di duê ev mesela vê tecnîda eva halo cibarî alem hinekî tirsihê zarokê xwe mecbûr e derxê ji derve tiştekî pê nemiqni'in û dibînin ne di bin mesleheta qediya kurdî de ye. Ji vê nehiyê zar alem ji zarokê xwe xilas dike dişênê Ewropa. Vija sebebê melatê me menatiqê me yê kurdî hemû me ne vala. Yanî bajarekî weke Girkê Legê îro tu dibînî serê 80% bûye ereb. Ev xetereke gelek mezin e ser. Ev kesê derdikevin ji ber meîşeta xwe derdikevin. An hinek jê diçin dixwînin, hinek jê diçin kesin jê va îşaeta bawer kirin. Ama xeyrî wanekê ji va tiştnî dî hene mesela naşit hene, çalakvan hene, elamî hene, endamê partiya hene va wan nefî dikin. Yanî va xwe di erda xwe de girtine jî wan nefî dikin. Ez dixwazim ev ev kesê derdikevin her ji zêdeyî Kurdistanê neçe ti derî dî. Ew yanî zêdeyî Kurdistan bi kes neçe Ewropa evê kesê çine Ewropa gelek mesrûfên xwe dikin, gelek pere diçin. Yanî wextê em bihesibênin belkî bi zêdeyî 4-5 hezar insan çûwa meblex ne yanî meblex ne gelekî mezin xwe dane. Ew mebalix di mantiqa me de ba pê şixulî be wê çêtir bane ji hicra wan. Ji mêj ve behra Kurda di penaberî û koçbarkirinê de pir bû, lê wekû ku diyar e ne bi vê hijmara mezin û tirs û talankirinê bû. Berzan Hisên, Televizyona Ark, Girkê Legê.